Piştî sozên mezin ên hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê derbarê çaksaziyê, du mahik car çaksazî bo proje û hate rewanekirin bo Parlemanê Kurdistanê. Lê ev projeyet astê hêvî û daxwazên hevwelatiyan de nebû. 10 sedê jî nîne ji wê çaksaziya xelkî divêtin. Yanî hema wekî dibêjin 20 30 sedê jî bigirtin carê bo pêngava ewil zor baş e. Reşnivîsê proje çaksaziyê yê sinûrdar ew neşayê amajê babetên giring û hestiyar biket. Wekû zelalkirina dahatê gazê û xalên sinûrî û gumirkan û dahatê navxwe û bac û risûmatan û mûçê fermanbera û çarenivîsê paşkeftê mûçey û gelek babetên dîtir ku pêtivî bû li destpêka projeyê hatibane danan, lê berova jî amaje pê nehatiye kirin yan jî bi lawazî û veşartî di projeyê de hatîne. Ev proje çaksaziyê gelek ji hindê yanî kêmtir e ku ew ewa xelkê çaverê dikir. Nûke çavê xelkê li ser hindê dahatê van gumrika kî vediçitin. Çavê xelkê li ser hindê ev dahatê navxweyî kî vediçitin. Çavê xelkê li ser sotemeniya herêmê pêtivî li ser hikûmetê û desthilata Kurdî evro ew bên ji xwe dest pê bikin. Evro ke ew bên çaksaziyê li nav xwe de dest pê bikin. Çunkî desthilata Kurdî û hikûmeta herêmê bi dirêjahiya temenê hikûmraniya xwe yên bûyne egerê bi hederdana serwet û samanê evî miletî. Û çaksaziyê dem pê divetan. Şevek û rojeka da tu bêjî ez ê çaksaziyeka rîşeyî kem lewaneye axivna te rast dernekevetin. Dem pê divêtin êkê kevê tu pêngava pavijî. Ema tu êk car bêjî ez dê hema temam giştgîr vê karê kem nayê te kirin. Çunku rastî em zanin em teqrîben yê sinor dayne destê hindek hindek layenên hinde partiyê di zilhêz de. Perlemanê mulzem kirî ku bo min çaksaziyê tenê di van xala de bike. Parlamentorek jî dibêjît, ew gendaliya keftiye nav leşa hikûmeta Herêma Kurdistanê di mawê 28 salên borî de, ev proje yasayeka 28 birgeyî çareser nabêt. Belko pêdivî bû çaksazî projeyekê berfireh û giştgîr ba û amaje bi mafên hevwelatiyan û xizmetguzariya kiriba. Dîtina me wek fraksiyona Yekgirtû Îslamî Kurdistan û wek endam perlemanek di astê tumuhê di xelkekî de nebûye. Tenê çaksazî di hindek bara de hatiye kirinê. Ev çaksaziyê di henê jî em bêjîm tenê di xane nişînkirina pilên taybet de bûye. Lê me gelek sekterê dîtirê di heyn ku hiç amaje pê nekiriye di vî projeyê çaksaziyê de. Gendeliyeka di mawê pitir ji 27 sale di hikûmraniya Kurdî de hatîne kirinê. Di projeyekê 21 birgeyî de yan 21 maddeyî de nayête çarekirinê. Xelkê ev rûke qîtê xwe divêt, mûçê xwe divêtin, damezrandina xwe divêtin, xizmetguzarî divêtin, çaksazî di van bara de divêtin. Ev rûke di vî projeyê de hîç amajeyeke paşekeftiyê fermanbera nehatiye kirinê kanê dê çawa çaksazî di vê barî de yête kirinê. Guman tê danîne ku her çaksaziyeka bihête kirin her çend ya biçûk jî bît, dê kevîte di xizmeta gel û welatî de. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê projeyekê biçûk dixwazît xwe wekû qareman nîşan bidet û diyar biket ku pêgîrî sozên xwe ye. Lê herdem tête gotin kiryar şert e û ew çaksaziya tête kirin ger rengvedaneka diyar di ser rewşa hevwelatiyan nebît anku bi tenê dirûşm û gotin e û sed gotin jî gorî kiryarekê bin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihûk.